705 کسکتن تناوی مده هوا ازش. Maşallah. Şöyle esasın AK Parti'de anavatan çiğdu. Uzak gazı nekir. Onun için ilim eve dervas girmiş. Mücadele edenler mi gelmiştir eva özarı? Yoksa diğer yani çalışma Bəli. Ezil duyu demeden de ser eva merfat ya komisyona merfat. Tabii emci hevidarın. Yani emci hevi dikin kutuştek var çevre. Çünkü hemci Kurdara, hemci Türkara, hemci Türkiye'ra yani çareseli ki taze çevre ve servici çevre pevajore ki taze çevre ben daha başladı. Çünkü Türkiye iktisadi hayat avici, sürat avici, beş çuyun avici leser aşitiye. Ku aşiti vakti çevre ev dışta tevi çeydi ben. Var dokuye ev ku seçme dervas bu. Pe seçim ku dervas bu de pe vi seçim edacı rola kurda daha derket beş. Yani herkes ku ditli vedera zaf tesireki zede çey bu. İja de peşiya vi seçim hani kada ku vakti evi eva çekirin. Gotum beka, liservi beka ici hedefçi kurmanca nişandan. Ku vakti kurman nişandan kurman xeyitin. Kurmanca beri tev dindar bun, baş bun, mütedeyyin bun. Be AK Parti'ye radı çün dahatın, sistem olan, hedef olan, tam be AK Parti'ye rabum. İcak vakti AK Parti ev civati çekir be Bahçeli'ye. Bahçeli'ci ev hıncek gotin eviye var ku nexweşeye, hene ki faşizan gotin hene. Ev gotina ica fena merivlin AK Parti vi da peşi. Vakti da peşi Kürda xist hedef. Vakti bu hedef Kurmancı'ya xeydi. Kurmancı ji bacarı mezin. Metropol dibêjin. Mesela İstanbul, metropola İstanbul'da neske 3 milyonu niv 4 milyon eva jî yani istatistike tirkat dibêje Türkiye fermi yani Kürt henin yani yahut ev kesê ku Kurdistan dibêjin em dibên Kurdistan Türkiye na wî jî qedexa kiriye. Halbuki Cumhurbaşkanı me di wî demê de ew çak serok wezîr bû. Vakti Serok Barzani hat Diyarbakır bu xwe elan kir. Got bixêr û xweşî ser ehlan ve ser çawa ser sera de hatî Diyarbakır. Kurdistanê yani wara got wê de. İja niha jî dibe naxir cîkî wara tune ew kesê ku bêje bira here Bakûra Iraqê eva jî li Kurmanca bu tehedekî zehmezin. Yani ji wî ew kirin. Jvi ifade haneka, jvi soza haneka, zaf avsiki mezin çibu. Kurmancı kuptayı bera digeriyan ko ev mütedeyyin ray dani dengi xwe dani, evan iri dengu ray xwe nedani. Demek ki dem pır durnene. Neyse, deve dera da hevleti yani güven. Güven be Kürdi hem devin bavari. Ha bavari. Bavariya Kürdav ev pır baverti da hanek ev hanek bavernenen. Dibin do axwa dikot, îrojî berbimete gelo rast ne, divî fikra xwe da samîmî ne, ya li ser samîyeta wê dinêrin. Ku samîmî be, hinekî Kurd meheqeq ew pir herwan vî hilbêjirtina ku pêşiya me da çê dibe, lakin İstanbulê bûm, gelek çim dihatim, gelek çim şûldum, hîna pir Kurdê İstanbulê iqna nebûne. İkna nebûne, pir bawer jî nenin, dibin herhalde ji bana seçimê medvetîne piştî seçimê can nêje ew dest bavên li ser fikra Bahçeli ku devam bike, dûm bike, acîsikî zehmezin çêdibe. Lêbelê Serok Komara Türkiye, Cumhurbaşkanı Türkiye, em dibêjin Recep Tayyip Erdoğan fena ku ew jî ji wî fikra berê acîsî çê dike. Yani mesela ji wî fikrê fena dûr bikeve. Yani var İhtimal ki teze hey mavsa ku carne berê xwe de Kurda. İhtimal ki teze heye. Ku Kurdara vakti tekili çê bike. Yekî tî bide çêkirinê. Hem xelasbûna Türkiye'ye hem xelasbûna rojhelata ew ye, rojhelata dünya Türkiye'de Orta Doğu. Yani xelasbûna ew ye. Hem jî aşitî tabii yani aşitî ku vakti çê be ji bona iktisada Türkiye pêş diçe. Ku çê nebe nîza û nîqaş ku çê bibe aha devam bike ji Türkiye re zeh başdine. İşte em bawerin fena ku gavekî wisa wer avêtine. Çünkü ku bihîstina me bihîstiye. Yani ew xebatekî aha heye. Di wê derê de dixebitin, diçin têne. Gelo em çaw bikin, em çera çê bikin. Tabii
Ewa awilê ji bana vî hilbijartin anîke. Hilbijartin em xelas bikin, em seçimê ew bikin, xezenç bikin. Em li wê derê rabikeve destê me şaredariya Stenbolê. Lêbelê hem ew jî heye, hem jî hinekî acisiya wî ji ew ê MHP yani ev Cumhuriyet İttifakı fena jî wî aciz bibe. Yani qaîle ku ji wê xelas be. Îca ku hate xelas be, gereka bi Kurdara ittifaqekî çêbike. İttifaka Kurdar li ser sê bendiye yek. Hatta naha em bêjin wanê li serê çi ya, yani bi wê re dewlet mücadele dike, hew jî bi hev li hev dixin, diçin têne, şer dikin, şerê wan heye. Ew tiştekî ayrı, gayriye. Lêberê îca ku wextê pêşiya vê seçmanê ka da temamî Kurda xist hedef ji xwe re. Ew yanlış bu. Ew yanlışa meycera got. Hûn yanlış dikin yani divê dere da ev yanlışa xetaye. Vê xetanê ka nekin. Fena ji vê xetayê dûr bikeve. Hedefa xwe ya Kurda temamî rabike. İca gelekî Kurd jî nihat di zîndana dan. Bi hezara yani neskî hezar belkî 10,000 insan di hevsa danin, di hevs û zîndaniya dan. Her wekî serokê HDP'yê di hevsê daye. Di zîndanê daye. Gereka vana jî tiştekî bike. Yani evana sivîlin, evana bi çek ninin, çekdar ninin, silahê wan tûnin, tiştekî wan tûnin. Sırf bi dewletê re tên fena me siyaset kin, siyasetmedarin. Gere rêya siyasetmedara ve bibe. Rêya siyasetmedara ku wextê di wî welatê ney vekirinê, çünkü siyaset naşkêne. Ji ortê dernaxe. Siyaset, mehna siyaset çi ne? Türk dibên qirmadan, dökmeden yönetmen. Ji bana nerjîne, neşkêne, o were di wê derê îdarekî bide ortê. Eva bi siyasetçiya dibe, bi çekdariya nabe. Wextê ku çekdar bin wer li wê derê bisekin, ew dibe ez gerî lame û leza, li wê derê Tirkiye dibe eva teror ev, Libyalê dibe eva jî bi silahul met. Eva silah tiştek netice nade. Netice wî ev aşitiye, beratiye, bi hewra bisekinin, ev devlet aneka pêjdar bikin, ew jî heye. Hinekî tabi hak û hukukê insana jî heye. Mesela îro Kurd qaîlin bi Kurdî bixebitin, biaxivin. Ev heqekî wan e. Dewlet xwe vê heqê daye. Evî gere bi fermî bide îrî. Ji vir şûn da ew ê mektebê wan henin, em dibin li wê derê bisekin. Herin mektebê xwe, herin li wê derê bixwînin, tişta hîn bibin, bigirin, bibin li wê derê ev tev heqê wan e. Di gayrî wî da jî îro di Tirkiyeyê de ji gayrî vî yani gereka bi navnasiya xwe re naskirinê. Yani mesela de Türkiye'de diyot kari her de bir bakan jî, dikari bir milletvekili jî, dikari bir general jî, dikari bir serok vezir jî faraz em var bêjin. Lêbelê bi yek tiştekî. Navnasiya xwe warî nah denayên cîkê. Denaxin şivan jî. Yani tabi ez Kurdim, ez hatim bi Kurdiya xwe vede naxî qebûl nakin. Em jî war dibin. Devleta me geştaye. Türkiye Cumhuriyeti eğer hıra devleti ve devlet ekimezin devleta Türkayı, Kurdayı, Lazayı, Çerkezayı, Arabaya. Çünkü em dibin eva Osmanlı'da. Yani işte Osmanlı'da bir devlet açı bu. Ve devleta kuvvetli seri yek kavmeki, milleteki ev devlet ev şey nabe. Mesela Türkiye 8 milyon eski ve 85 milyonu. En hindik mesela 25 eski 3 milyon Kürt hemen Türkiye'de. Türkiye'den eski 3 milyon Araben, 4 milyon eski Çerkesenin. Diğer vidacı milleti geleki ki zamanı başka müşkülün insan henin. Vakti evanaca hak ve hukuk elvanı İslamiyet Kur'an'da ku vakti edecek. Tümnikari inkar hene tabii ki. Çünkü zaman mukaddeset işte ki mukaddes yani Xuda Teala xalq kiriye zamana xalq kiriye tevci mukaddesin. Haski 100,000 حج مجلبن حسكي 100 مليون إنسان جمجد أو زمان كاسين مجلبه أو جي مقدسة جرا معرف جبي عليه ده جرا حرمات بزمان Türkiye hem Türkiye muhtacı Erbil'e hem Erbil muhtacı Ankara'ya Türkiye'ye. Jibana aboriya yani Erbil jibana ku derkebe mesela Avrupa o dünyanın reavi Türkiye'ye dervastı. Türkiye'ci evi imkanı yani gereka bigre aynı fenaberi, berati, hevalti, başiti, aşiti, çebike, bu aşiti akvatı çebe her do alici kazançtık. Her do ali serkeftin de ki mezin kere desteği var. Jboy aburiye. İro emledlerin irini kare nefta Türkiye, nefta İran'e bine. Yasa kada hakir Amerika ve derece ambargo ve kada hakiriye. Elverçi düğüne ancak
Erbil yani em bêjin ew ê Bakûra Iraqê. Ji Kerkûkê, ji Süleymaniye ji filan bêvanê. Türkiye aynı vî dema di pêşiya vî hilbijartinan ku ça beqa sorunî gotu îja ev Benkûra ew ê dewletê. Bi Kurdî ça dibêjin, bi Tirkî em dibêjin derîn dewlet. Dewleta Binkûr yani li wê derê sekin. İja ew ketin li wê derê orta Türk û Kurda xirab kirin. Bawerî ez wer bawerim orta Serok Komar û Kurda xirab kirin. Ev jî projekî bû. Di wî projeya wî de jî belkî hinekî dewletê derve jî viya ew dikirin, tevlihev kirin. Îja Türkiye ku wextê îttifaq bi MHP'ye ra kir. MHP serokî wî jî Bahçeli'ye. Bahçeli fikra wî fikrekî zaf ew nene. Yani li ser aşîtî û filan û bêvan ew tin. Faşîzan fikrekî wî heye. Ew faşîzan fikra wî wextê ku îttifaq bi Tayyip'e ra çêkir, ew îttifaqa wî îja di vê dere me gişta zirar dî. Gişta zirar dî. Yani Kurda jî zirar dî, Türkiye jî zirar dî. Dirara pir mezin dît jî AK Parti bû. Çünkü Kurdê mütedeyyin tev dengê xwe didan AK Parti'ye. İja niha xeyî dîne. Yani şu alî xeyî dî. Hinekî dûr ketine lêberê em hêvîdarin ku vî ewaneka çêbe. Çünkü ku wextê aşîtî û biratî, hevaltî, têkiliya wî û Bakûra Iraqê ku hevra Kurda çêbibe, li Kurdê vê dera jî fayda wî digêje. Wextê ew çêbe li vê dera jî daha ew yani yumşak dem jî nermene bi nermî li vê dera jî çêdibe. Em bawer fena pêjeroyek yani fena ewa berê çareserî taze ku fena li ser vî xebatekê hebe. Wera jî dixebitin, dibin ew da, dibin çav da wî dixebitin. Yani dibin tînin hinekî mijûlayî henin, têkilî henin, dibe em canê çê bikin. Ev fayda wî jî hem ji Tirkiye re hem ji Yûrya re. Lêbelê îja di mabeyna AK Partiye da jî nêskê 100 milletvekilî Kurd henin. Yani ew jî viya dixwazin. Di gel wî da jî ew gelekî mebûsê ew ê AK Partiye ji sedî heftê wî yani ev qayîl yani acizsin ji têkiliya wî ya bi ew ê re diçe bi MHP'ye re pir jî wî kêf nakin yani kêfxweş ninin. Acizekî zeh mezin nîşan didin. Ji bana wî gerek vî têkiliya xwe bi Kurda re çêbike. Kurdê Tirkiye re jî. Ew jî birayê wî bêranin, te bi hev re hatine. Wî çêbike belkî yani çareserîkî meriv dikare ji vî şerê ku li çiya û esker û ew li ser wî jî belkî imkanekî çêbibe, belkî vî jî ortîne, belkî çek jî ortaya rabibe. Daha baş tîr çêbe, daha xebat çêbe ku nebe durma Türkiye xweş ne. Mesela Türkiye politikekî zaf yanlış girdi. Wextê piştî vî hilbijartina Bakûra Iraqê referanduma wî yani zaf evekî zêde nîşan da. Ew jî baş nebû. Yani ez bawerim ew bingehiya Tirkiye dewlet yani ewan çêkir viya. Ewan ku çêkir zaf jî yani faydekî negeşt Tirkiye. Fayda wî gehîşt İranê. Di wê derê da jî İran serkeft bû. Di wê derê de İran ket pêş. Gelekî em lê nerin ji aboriya Tirkiye zaf baş nebû. Ji bana wî suratle yani en Tirkiye Irak, Bakûr, Neçîrvan Barzanî ji wê derê bira ew jî sabike inşallah ev denganeka. Hatta fayda ew Tirkiye çi qab hevra têkilî çêbikin hem ji boya aboriyê hem ji boy tiştê gelekî dinê jî mesela Kurdê vê dera jî em jî li wan dinerin. Gelo evan çer kirin, çit kin, çat kin gereka bi Tirkiye re aşîtî çêbike daha baştir e.